Belê guhdarê dengê Radya Gel bernameya kêliyên hunerê her çax û demê we xweş bin. Silavê me ji bo we hemiye hen kesê li me guhdarî dikin xelkê Rojhilatê Kurdistanê, xelkê Ermenistanê, xelkê Serheda, hevalê me yê hefs û zindana, hevalê me yê gerîlayê serê çiyan, xelkê me li Ewropa silavê me ji bo we hemiye hene. Belê bêtir dixwazim em we têkildar bin bi hev re. Îro ez ê numera telefona bernameyê bidim we, em dixwazin hûn jî bibin hevalê programê me. Em numera telefona xwe dibêjin 00 963 991 959 617. Em car dubare dibêjin 00 9 6 3 9 9 1 9 5, 9, 6, 1, 7. Hêvîdar im ku hûn jî li me bigerin, xwestekê we hebin, pêşniyarê we ji bo program hebin, hûn ji me re par vekin û bibin hevalê programê kêliyên hunerê. Lê îro em dixwazin ji we re bêjin mêvanê me mêvanekî gelekî ezîz e ji derdora xwe tê hezkirin. Hunermend û rêvebirê çand û hunera demokratîk ya Kantona Hesekê ye. Nav Sîpanê Xelatê ye hunermend e. Em dixwazin ew xwe bidin naskirin, bergî xwe bidin naskirin, ew jî wê silawa ji we re bişîne. Sîpanê Xelatê tu bi xêr hatî kêliyên hunerê. Sax be, wîn jî bi xêr hatine. Berî her tiştî ji Rojavayê Kurdistanê û bi taybet ji Kantona Hesekê em silavê xwe ji bo hemî gelê xwe, ji bo Rojhilat, ji bo Ewropa, ji bo girtiyên zîndana, Ji bo berxwedana ku vê gavê di vê kêliyêna de tê kirin li çiyayên Kurdistanê, ji bo hemî gerîlayên Kurdistanê, ji bo hemî gelê me li her derê, li welat, li dervayî welat em silavê xwe rê dikin bi taybet ji Şoreşa Rojava, ji bajarên Rojava silavên me yê germ ji bo hemî gelê me yê dervayî welat hene. Em jî kêfxweş in û guhdar jî wê îro kêfxweş bin dema ku tatî vê programa me. Hunermendîtiya te salnî dû dirêj şorişgertiya te, xebatê te yê şorişgerî, xebatê te yê hunerî bi salan e te di nava vî gelî de kar dikî û tu geriyayî û tu çûyî ku derê ji te hatiye hezkirin dixwazim tu hinekî xebatê xwe û kar û xebatê xwe yê erkê xwe yê berpirsyartiyê, erkê xwe yê hunerî yê şorişgerî bi guhdara bidî naskirin. Belê ez dikarim wisa bêjim. Biborîne ez hinek jî zivistan e. Erê ez dizanim tu nexweş î. Gelê me ku me guhdar dike hinekî dinya zivistan e. Nexweşî heye, serma heye. Em hinekî wisa ruxmî vê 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 rewşe û dê derfetna jî ev bername jî hêjayê ku mirov were hinekî dengê xwe bidê gel, gelê me yanê me guhdar bike. Bi rastî jî ev demek dirêj e yanê. Di nav û kar û xebatên hunerê de ez xebatê dikim. Bêguman ev karê me yê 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 çand û hunerê yê huner yê di warê hunerê de hê di demê zaroktiyê de wisa dest pê kir. Em demê zarok bûn em di nav koma de bûn, nav komê govendê de bûn, nav komê strana de bûn. Komên hunerî yê yê wek şano. Yani demê em zarok bûn gelek beşên hunerê em pê re mijûl dibûn. Di vê navberê de jî demê ku her em mezin bûn zêdetir di beşekî de wisa me xwe girt zêdetir di beşê muzîkê de. Di vir de di beşê muzîkê de hinekî wisa lêkolînê min çêbûn, derfetê min çêbûn ku em li tembûrê bielmin. Stran binivsînim, bêjim. Bi vê rengî hinekî pêşketin çêbû. Belê em pirsek din êşte bikin derbarê danasîna te û bêtir guhdar te nas bikin. Em hezkiriya hezkiriya te ji hunerê re, hezkirina te ji tembûrê re, ji stranê re, tu çû nava stranê. Bêtir em te nas bikin Sîpanê Xelatê berhemî wî yê hunerî destpêkê. Ez bawer im li Çiyayê Azad, li Çiyayê Kurdistanê klîpek te werê xwezayî çêbû. Nava kevira, nava berfê, nava dar û daristana. Beriya got wer Rojava tu li Çiyayê Azad bû, xelkê Rojava te bi wê klîpa te te nas kirin. Dikare ji me re behsa xwe bike tu çawa li Çiyayê Azad û te dest bi hunerê kirî û tu hatî Rojavayê Kurdistanê. Rast. Bi rastî jî em demê nû em tevlî bûn. Erê. Li Çiyayê Azad Demê ku mirov li wir jiyan dike her tişt cuda ye. Yanê tiştê ku tu fêr dibê, tiştê ku tu dibînê. Ne wek ku tiştê berê ku te dîtiye. Ê li Wûderê jî demê ku em him gerîla him jî yanê bi gelek salan sîleh destê te de ye, tembûr destê te de ye, tu li tembûrê jî dixînê, tu stran dibêjê, tu şer dikê, tu yanê tu gerîla ye. Bi xwe re jiyanekî cuda çêbû. Ê li Wûderê heya demekê te dî berê berê ez bi xwe berê ez tevlê ve di komê de bûm. Govend, şano, stran her tiştî min dizanîbû. Li çiyê hemî moralên me, hemî şahiyên me ku çêdibû, nav quwetên ku ez tê de bûm, komên strana hazir dikir, min komê dîlanê hazir dikir, yê şano hazir dikir. Hevalek ku dixwest stran bêje, min jê re tembûrê lê dixist stran digot. Me komek ava dikir wek wek koral yanê, min ji wan re li tembûrê dixist stran digotin. Demê me komekî govendê ava dikir me min ji wan re tembûrê dixist ew jî li ber tembûrê govendê xwe digirtin. Ê gelek sal derbas bûn. Rojekê min ji xwe re got yani ez çima ez ewqas li tembûrê dixim û stran hevalê min stran dibêjin ez ji wan re lê dixim çima ez ez nabêjim. Demê min ev biryar girt êdî min dest pê kir êdî ez li tembûrê bixînim û stran jî bêjim. Heya berî wê bi çend sala û berî wê bi demekê yanê min demê min li tembûrê dixist min stran nedigot. Tenê hevalên ku digotin min ji wan re lê dixist. Ê ku dengê wan xweş stranekê ezber kiriye min ji wan re lê dixist. Ê demê êdî min dest pê kir min destpêkê bi stranê ser Hevalekî min çêkir lê ew strana hê min wê demê çê nekir. Ser heval Zerdeşt li Besta şehîd ket li Botanê. Lê ew stran min tomar nekir yani min qeyd nekir. Ji ber ku di derfetên çiyê de wisa derfetê me tune bûn. Di wê di wê kêliyên ku ew heval şehîd ketî me ew stran li ser çêkirî derfet tune bû. Teknîk tune bû. Teknîk tune bû, derfet tune bû. Ew stran tenê Heval em ji xwe re wisa li cihekê rû diniştin, min ji wan re digot. Lê pişt re hinek derfetê me çêbûn, bi taybet li li Zapê, li Çiyayê Kurocaro. Em wê demê li wê derê bûn. Min stranek li ser Şehîdviyan çêkir. Şehîdviyan wîn zanin li Heftenînê agir berda bedenê xwe bi çalakiyekê ji bo Rêber Apo. Çêkir. Ê di wê demê de min ew stran li ser hevala viyan çêkir. Ber fatiye rê girtiye ji te dûr im dil êşiye. Ber fatiye rê girtiye ji te dûr im dil êşiye. Belê. Yani ev strana bi vê rengî çêbû. Ew strana bi rastî jî hêjayî gotinê ye ku mirov gerek wisa jî bîne ser ziman. Wisa bi rengekî pir xwezayî çêbû. Ev stran wilo min got ber fatiye rê girtiye ji te dûrim dilê şiye peyvê wê û di niyetê min de tune bû ez klîb Peyvnî normal bes lê Erê. heqîqet û rastiyekî tê. Erê yanê rastiyê ku ji te di wê zivistanê de zivistana sibatê bû yanê berf hatibû rê girtibûn û hevala viyan agir berda bedenê xwe yanê. Hinekî vê rengî çêbû. Wê demê em li ewê bûn. Em komekî heval em di perwerdê de bûn. Hevalê Şehîd Xelîl. Şehîd Xelîl, Xelîl Dağ. Erê. Şehîd Xelîl yê tê naskirin bi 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 wênekêşiyê xwe, bi filmê Şehîd Bîrîtaniyê ku derhênertiyê wê kir û çêkiriye. Heval Xelîl wê demê hat cem me got em dixwazin di vê stranê em çêkin. Hema wisa bi di navberî saet saet nîvekê de ew hevalên ku di wê klîbê de tên nîşandan. Hema hevalê Xelîl kom kirin û me klîb çêkir û û û û ew kêşan çêbû û montacê wê çêbû piştî çend rojan hevalê Xelîl hat got got îro yê derkevê. Ser Med Muzîk. Ser wê demê min ji te ser Med Muzîk wê derkevê. Û ew strana bi vê rengî derket û. Te nizanî bi we rê bela bibe. Na bi rastî jî yanî wê demê yanî ne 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 di fikirê min de bû ku tiştekî bi vê rengî di ser televîzyonê derkeve bibe klîbek montacê wê çê bibe. Milet me te nas bike û ew niyet tune bû. Erê yanî ne bi vê rengî bû. Erê belê. Em na em naxwazin erê bêtir têkevin meselê guhdar li benda me ne. Em îro li Rojava ne li bajarê Dirbêsiyê ne. Me te da naskirin erkê te yê berpirsyartî Rêvebirê Kantonê ya Çand û Hunera Demokratîk e. Em ê hinekî têkin wan ziraviyên neqşeya wê bi rêvebirina kar, neqşa îdarî. Nexşa Rêveberiya Tevgera Çandê li li seranserî Bakur Rojhilatî Sûrî heta Şamê jî çûyê û derdora we endamê wey hunermend û şanoger û sînemeger û her wiha xircirekî hunerî di Rojava de bûyî li astekî herî baş. Tu ji me hinkî ji guh û ji min re ji hinekî ji guhdara re behsa nexşa wey bi rêvebirina kar û cihê we çawa ne saziyê we çawa ne tişt guhdara re dikare bêjî. Ew çilo xwe parve kirî li ser vê neqşa îdarî ya ya Bakur Rojhilatî Sûrî. Erê Parvekirina karê we. Bi rastî jî bi taybet li Rojava yani li Rojava ji yani li ser coğrafiyê Rojava û wek te behs kirî berê vê heya Şamê jî Berî Şoreşa Rojava jî û piştî Şoreşa Rojava, xebatên çand û hunerê bi rengekî pir aktîf, bi rengekî pir çalak tê meşandin. Wîn zanin berî berî Şoreşa Rojava li viderê wek eger em ji Dirbêsiyê jî dest pê bikin, eger em ji Til Temrê dest pê bikin, ji Hesekê dest pê bikin, ji Qamişlo, ji Dêrîkê, ji Efrînê, Li her derê me bi dizî kar dikir. Lê piştî Şoreşa Rojava û şoreş hat lidarxistin, me xwe zêdetir bi sazî kir. Yanî wek xebatên Tevgera Çand û Hunera Demokratîk me xwe zêdetir bi sazî kir. Li hemî bajarên me navendên çandê, navendên ê ku wek wek navend, wek sazî, yanî wek xaniyên mezin li wi derê me xwe wi derê bi cî kirin. Hemî komên me, Ê ku em bêjin ji berê de kar dikirin zêdetir xwe yanî bi rêxistin kirin di vê navenda de. Ê bi herikandina Şoreşa Rojava jî ev komên me di şerên ku çêbûne li hemberî çete, li hemberî DAIŞ'ê, li hemberî dagirkeriyê Tirk ev komên me jî pir rolê xwe lîstin. Di warê muzîkê de, di warê şano de, di warê Govendê de. Ê demê derfetê me jî çêbûn di vê navendina de ev beşên huneriyê ku ez dibêjim me xwe zêdetir bi rêxistin kirin yanê. Yanê berê şahiyek çêdibû komek me govendê derdiket şahiyê yan jî komek me muzîkê derdiket stran digotin yan şano skêçek yanê pêşkêş dikirin. Lê niha li serenserî navendê me li li Rojava Em mîze dikin pergala me yê yê hunerî zêdetir bûye. Çawa zêdetir bûye? Êdî em festîvalên festîvalên muzîkê çêdikin, festîvalên şano çêdikin her sal, festîvalê govendê çêdikin, festîvalên zarokan çêdibin. Yani demê em dibên festîval jî bi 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 wateyek wisa yani karê me berferehtir bûye yani. Karê me berferehtir bûye di warê yanê hunerî de. Festîval çêdibin. Ji bo ku festîval çêbibe amadekarî tên kirin. Yanê meselen mînak yanê demê festîvalek çêdibe festîvalê muzîkê çêbibe. Di navberî çend sala de festîvala orkêş ya muzîkê du cara çêbûye. Û ji bo ku bi giştî yanê festîvalê muzîkê çêbibe, yê zarokan çêbibe, yê govendê çêbibe, yê şano çêbibe. Tu dibînê ku komîtek wê amadekar çêdibe, hazirtî tên kirin, şopandin tê kirin, li seranserî navendê me yanê ji Şamê bigire, ji Helebê bigire, Şehba bigire heya Dêrîkê bigire û bi taybet niha em li kantona Hesekê. Yanî her derê navendê me hene tevlî vê festîvalê dibin. Kom xwe hazir dikin, stranê xwe hazir dikin, şanoyê xwe hazir dikin, govendê xwe hazir dikin û kîjan festîval ê li were lidarxistin li gorî wê beşê jî hemî navendê me xwe bi rêxistin dikin û hunerê xwe û govendê xwe û şanoyê xwe û muzîkê xwe hazir dikin yanî. Belê. Bêtir te behsa Rojava kir û pergala pergala wê rêxistinî nexşeya wê îdarî di bakurê Rojhilatê Sûrî de em bên kantona Hesekê. Te behsa festîvala kir Mihrecan. Îsal Mihrecana Govendê jî hebû ez ber ez bawer im tu berpirsyar bû komîta amadekar bû û beriya wê jî Tu wek hunermendekî bêtirî govendê tu hunermend tu stranbêj. Mihrecana orkeşya muzîkê çêbû. Ji kantonê ya ciyê dilê kar dike. Çend komê we tevlî mihrecanê bûn? Yê muzîk. Erê bi rastî jî mihrecana orkêş bi rengekî serkeftî derbas bû. Li ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê bû. Ji kantona Hesekê çend komê me tevlê bûn. Koma Zîlan tevlê bû ji bajarê Dirbêsiyê. Koma Şoreş ji bajarê Til Temir tevlê bû. Koma Tolhildan ji bajarê Hesekê bi xwe tevlê bû û komekî xweser carek dîsa tevlê bû yanî ji ji kantonê Hesekê. Ev hemî komên me yê ku kantonê Hesekê tevlî bûn bi rastî bi. Komek Ereba jî hebû. Ez bawer dikim komeke Ereba jî hebû rast e. Komek Ereba jî hebû. Komek Ereba jî tevlî bû. Bi bi rengekî baş derbas bû. Mehrecana Urkêş jî wek komîteyekê yê nirxandinê yanê derketibû. Kesî naskirî bûn. He, kesî naskirî bûn. Kar navê wan bêjin. Di komîtê de heval Serhed hebû, hunermend Sumeyye hebû, hunermend Delîl Mîrsaz. Delîl Mîrsaz hebû, Ebûd Fuad hebû. Ebûd Fuad kesekî ereb e, merdelî ye. Merdelî ye, yanê ji vê ez dibêjim mer dem em dibên merdelî jî yanê xelkê vir. Xelkê vê vê herêmê ne. Erê. Ji vê pêkhatê hatibû. Di di festîvala Reşîd Sofî bû kesekî cîhanî naskiriye. Rast ew min ji bîr kir Reşîd Sofî hebû. Yê ku têl têla ûdê di nava 22 dewletê Ereba wî têl lê zêde kir. Va tu ji min re alîkar dibe ji ber ku te endamê koma Zîlanê te hazir bû. Erê. Te di û ez te jî komîte bûn. He. Em heman demê de em komîte bûn. Komîte amadekirinê yê sahnê bûn. Yê yê sehnê bû, yê ragihandinê bû, yê provatê koman berî werin pêşkêş bikin prova dikirin sazê xwe, tembûrê xwe, tiştê xwe. Rojnî xweş bûn. Rojê pir xweş bûn rastî jî em westiyan û di dawiyê de jî gelek kom xelat girtin. Ez bar dikim koma Zîlan jî di strana yê vegerin axa welat. Na yara yara min çûye pejê. Yara min çûye pejê rast e. Xelata awaz muzîk awaz û peyv. Ne şaş bim stand. Wê demê tê bîrê min demê te li pêşberî pêşberî yê pêşkêşvan yê ku yê navê xelatê bêje rûniştibû te ji kêfxweşiyê re te çentê xwe avêt jorê. Tûrikê xwe avêt jorê. Tûrikek hebû destê te çentê te yê reş bû. Te avêt jorê Min jî li çentê temîze kir, min got îhtîmal e herê jûrê, li jûrê bimîne. Bi rastî jî baş bû yanê. Her wiha gelek kom jî wisa ew kirin yanê xelat girtin. Yanê rengekî baş derbas bû. Ez pirsek din ê ji te bikim. Guhdar li benda hemû tiştên were datayên Rojava nas bikin. Ziraviyên Rojava û kar û xebatên hunerî. Tedî desteya çandê heye di rêveberiya xweser de. Piştre hikûmetekî hilbijêr heye ji komîtê di wê hikûmetê de komîtê çandê hene. Di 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 bajaroka de di bajar û navçe heta derê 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 kantonê. Hilbijartinên îqlîm û ê Bakurê Sûrî çênebûn. Pirsa min çi ye? Di rêveberiya xweser de desteya çandê heye. Ew jî karê çandê. Komîteyên çandê yê hikûmeta hilbijêr heye. Yekîtiya hunermenda heye. Tevgera çandê heye û Hîlala Zêrîn heye ya xweser ya jin. Hûn hûn çawa siyasetekî xwe hunerî ya jî hûn çilo rêxistinî hûn bi hev re têkildar in ji bo pêşxistina çandê û hunerê di vî welatî de? Têkiliyê we çawa guhdar nas bikin? Bi rastî jî yanê di Rojava wek te behs kirî gelek saziyê me hene. Her saziyek jî erkek xwe heye. Ev sazî hemî jî ji bo ku erkê xwe pêk bînin bêguman ne bi tenê ne yanê. Yanê her yek ne ne serbixwe ye. Hemî hevdu temam dikin. Yanê di di pergalekî civînan de, di pergalekî hevsengî bi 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 nîqaş, bi tekmîl, bi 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 hatina li cem hev de bi wê rengî tê kirin. Ê niha di Rojava de bi bi rastî jî Desteya Çand û Hunerê heye. Desteya Çand û Hunerê wek desteyekî ku em bêjin temsîlê hemî pêkhate û hemî gelê ku em bêjin li Rojavayê Kurdistanê jiyan dike temsîlê wan dike. Demê em wisa dibêjin jî yanî gelê Ereb, Turkmen, Suryan, Aşûr, Ermen, Kurd hemî pêkhateyên ku li vi derê jiyan dikin, Desteya Çand û Huner vana hemî nav xwe de dihewîne. Ji bo têkiliyên ji derve jî wek fermiyet. Bi taybet yanî wek fermiyet wisa çêbibe. Komîtê Çandê çi ne? Komîtê Çandê bi rastî jî bê rengî ne. Yanî niha meselen em behsê kantonê dikin ne? Kantona Hesekê de Hesekê wek kanton e. Di nava kantonê de jî navenda kantonê heye. Navenda kantonê ku vê kantonê birêve dibe. Ê di vê navendê navenda kantonê de jî komîte hene. Komîtê aborî heye, komîtê jin heye, komîtê yê ciwana heye. Di nava vê komîtena de jî yek ji wê komîte komîtê çand û hunerê heye. Ev komîtê çand û hunerê jî di nava kantona Hesekê de hemî navendên navendên çandê yê di kantona Hesekê de birêve dibe. Navendên çandê hene. Hûn tevgera çandê hevbeşiya we bi wan re çawa yî? Hevbeşiyê me bi rastî bi vê rengî yê. Mehê carekê civînê me bi hev re çêdibin. Kar û barên ku em bêjin komîtê çandê yê kantonê kiriye tekmîlê xwe didin. Kar û xebatê xwe yê ku kirine. Mehê carekê civînê me çêdibin, raporê me tê xwendin. Yani vê rengî em Têkiliyê we hunerî çawa ne? Yê hunerî bi rastî em zêdetir hemî navendên ku hene çalakiyên hunerî çêdibin. Wek şevbêrkên helbestî, şevbêrkên hunerî, Di navenda de çalakiyên hunerî çêdibin, yanê milê muzîkê, milê şano, milê govendê çalakî çêdibin. Li gorî munasebetên ku çêdibin jî çalakiyên hunerî piranî çêdibin. Di nav de Hîlala Zêrîn wek tevgerekî serbixwe ya jin ew têkiliyê we çawa ne? Bi Hîlala Zêrîn re jî yanê di heman demê de ye. Hîlala Zêrîn wek tevgerekî yê xweser e yê kar û barê yanê yê jin. Yanê meselen wek navendekî çand û hunerê yê yê Hîlala Zêrîn hemî endamê wê jin in. Yanê jin tê de tê tê perwerdekirin, hunermendên jin in, govendê govend eger hebe wek komekî jin e. Lê di heman demê de di navendên me giştî de jî endamên giştî hene yan endamên jin, endamên xurt hene. Di vir de jî him karekî giştî tê kirin him jî di heman demê de endamên jin jî endamê Hîlala Zêrîn in. Yanê di navendekê de jî Komên giştî hene, komên xweser hene, ji aliyê muzîkê û govendê jî hene. Nirxandin wê kin be ji bo Rojava, ji bo kar û xebatê we û hewqas sal hûn dixebitin. Guhdarî re hem mafê wan jî em ez û wan li te guhdarî bikin stranekê. Em stranekê bêjin. Erê. Em Her car tu di program de me ne zindî dadixist. Erê. Vê carê tev derfetê me teknîkî kêm in. Û tev got tu nexweş î, te serma girtiye. Dengê te jî çûye lê pêşniyariya pêşniyariya min nizanim rast e ne rast e. Min xwest tu zindî bi guhdara re stranek xwe bêjî. Stranek te yî taybet hebe. A tu jê hez dikî. Ez wela ez wek dibêjin ez sermayê jî ketime. Ez bawer dikim na gelê me ku me guhdar dike dibîne yani deng guhdar dike. Dibîsne. Yani dizane ku em nexweş ketime. Lê carê ez vê jî bêjim bi rastî ez nexweş im ha. Berê cara carê berê me hinek hunermend guhdar dikirin. Me digot ya îro yan jî naxwe ê xweş nebêje dibe ez de. Erê erê erê. Yani te bi rastî vê carê. Bi rastî ez nexweş im ya. Ez ê stranekê ser heval Zîlan bêjim. Erê. Berî berî em bikevin vê xelekê me ev strana got ser daxwazê te got ez jî te re bêjim. Erê me eciban ez dixwazim kewre ji te re bêjim. Li te vegerî nizanim em rast bêjin nebêjin em nizanim. Hema em jê hez kir lê guhdar ji bo nas bikin. Wellahî me prova nekirî û hunermend û mamoste Sîpan jî tu prova nekirî û bi xwedê tiştê bi me re derkev ev yanî. Hêvîdar im bi dilê wan. Em vê stranê bi taybet pêşkêşî hemî gelê me li Rojhilat, li Ewropa, Urmiyê, hevalên gerîla, li hevalên me yê ku niha li zîndana de me guhdar dikin, vê stranê bi taybet wan re pêşkêş dikin. Belê. Havîn meha hezêran. Ketî nava dilan Havîn meha hezêran Tu ketî nava dilan Dibûy rûmeta Kurdan Ji bo rêber û celan Dibûy rûmeta Kurdan Ji bo rêber û celan. Rindika bax û çiyan Rê hevala zîlan Rindika bax û çiyan Rê hevala zîlan Havîn payîz zivistan Xemla buharê zîlan Havîn payîz zivistan Xemla buharê zîlan. Tu bûy gula Dersimê te canê xwe kir feda Tu bûy gula Dersimê te canê xwe kir feda Mirin ji te tirsiya her dem jiyanî zîlan Mirin ji te tirsiya her dem jiyanî zîlan. Rindika bax û çiyan rê hevala zîlan Rindika bax û çiyan rê hevala zîlan Havîn payîz zivistan xemla buharê zîlan Havîn payîz zivistan xemla buharê zîlan Xemla buharê zîlan Xemla buharê zîlan. Gelekî xweş bû, gelekî spas. Gelekî kêfxweş im ku te ev stran ji bo guhdara got û ez jî kêfxweş bûm zîro ji te re bûm kewres min ji vê stranê gelekî hez kir. Sax be. Em herin mijara xwe. Mijara xwe yî xebatên hunerî. Me xebatên îdarî, rêxistinî, rêvebirina kar û bar, neqşawayî birêvebirina kar honekî te xwe da naskirin. Dixwazin herin nas bikim û guhdar jî nas bikin siyaseta wê yê hunerî di bin vê ambargoyê de, di bin vî şert û mercên herî zehmet û û êrîşên kujera êrîşê dewleta Tirk li ser vî welatî heye, siyasetekî wê hunerî hûn ça didin meşandin? Bi rastî jî li ser Rojava heya vê rojê jî êrîş hene. Êrîş berdewam e. Ji bo ku em vê êrîşena li ser xwe kêm bikin yan jî em bi dawî bikin, Bi her rengekî em tekoşîn didin. Gel tekoşîn didê, şehîd tên dayîn, di milê leşkerî de şerek tê kirin, parastinek tê kirin. Ji bo ku em ji raya giştî re şerê ku li ser me tê kirin, dagirkeriyê ku li ser me tê kirin, bi taybet bi taybet şerê ku niha em bêjin êrîşên ku dewleta Tirk li ser Rojava dike, em mîze dikin li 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 kolanan, li li meydanan miletê me bi her rengî yanê Berxwedanî dike, bertek nîşan dide, dimeşê, meşan li dar dixîne, civînan li dar dixîne, perwerden tê dayîn. Em jî wek çand û huner ji bo ku em ev siyaseta ku li ser Rojavayê Kurdistanê tê meşandin, bi rengê xwe yê hunerê em dixwazin ji taybet bi gelê xwe re yanî nîşan bidin. Yek ji wê tiştê herî zêdetir ê ku vê dawiyê ku em hinekî li ser yanî nîqaş dikin ew e ku şerekî taybet li li ser herêmê heye. Dixwazin yanî herêmê bi taybet ji gelê Kurd vala bikin. Yanî bi rêvekirina ku em bêjin xort herin, keç herin, nifşê ku niha li vi derê mayî yanî ji ji vî welatî derkevin. Em jî bi rêkê hunerê, muzîkê, bi rêkê stran, bi rêkê beşên me hunerî em dixwazin ji gelê xwe re nîşan bidin, ji nifşê nû re nîşan bidin ku Em dikarin li vî welatî bimînin. Tiştê ku li vî welatî em tê de bimînin heye yanê. Dibe ku em bi derva nefkirin yanê. Tiştê ku em li vi derê ji me re pêwîst e. Tiştê ku em ava bikin pêwîst e. Yan hinekî siyaseta me yê hunerî jî zêdetir bi vê rengî wisa dimeşê. Ji wê zêdetir jî em wek çand û huner em di vê ferqê de ne ku şerê ku li ser me tê kirin piranî şerê yanê tunekirina çandî ye yanê. Yanê şerê tunekirina çandî şerê herî yanê bi bandor e. Yanê pêwîst e ku em li vê li vê yekê hişyar bin. Yanê demê ku stranên me tune bin, demê zimanê me tune be, demê ku em şanoyekî behsê xwe tê de nekin, behsê êşên xwe, behsê serpêhatiyên xwe nekin, demê ku em govendên me kevnar bi nifşê nû nedin fêrkirinê, dibistana venekin, Nifşên ku niha li vi derê mayî bi stran û govend û şanoyên xwe û bi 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 wêjeyê xwe mezin nebe, helbete wê demê em nikarin behsê miletekî bikin yanî ku li vi derê mayî. Ê ji ber wê jî ji ji her demê zêdetir di navendê me de em dixwazin Çandê me yanî çandê xwe em em bidin fêrkirin. Nifşê ku niha radibê bi çandê xwe mezin bibe yanî. Yanî zarokek demê mezin bibe zanibê zanibê şanogertiyê bike, zanibê stran bêje, zanibê stranên gelêrî bêje, zanibê stranekî çêke, fêr bibe tembûrekî ev zaten dikeve xizmetê ku em hebûnê xwe berdewam dikin. Yek jî hebûnê hebûnê xwe berdewam kirin yanî em işte em behsê em dibin em hebûnê xwe berdewam bikin wek netewekî wek miletekî hebûn jî yek ji hebûnê hebûnê ku were berdewam kirin jî em çandê xwe biparêzin yanî. Belê. Di vê Rojavayê Kurdistanê de bi salan xebatên çandî hebûn. Berî Rêveberiya Xweser jî çêbibe. Ez bawer im Eniya Rêzgariya Kurdistanê hebû. Karê Cebha li vî welatî tenê hebû, beriya PYD'ê jî bû. PYD îro meselen wek partiyekî siyasî vî welatî bi rê ve dibe. Lê çand û huner ji salên 86 de ez bawer im 85 de li vir xebatên hunerî dibin. Bi sedan endamê we hene. Hunermendê we hene. Gelek sal xebat kirine di bin şert û mercên herî zehmet de û îro jî rêveberiyekî xweser heye û rê û rêgezê wê hunerî jî hene yê tevgera çandê. Endamê we bi we re kar dikin şeva roj di vê şoreşê de bê westandin, bê gogavê bidin paş. Û tu jî dizanî û guhdar ji vê yekê dizanin li hem li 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 hemû welatên cîhanê hunermendîtî bi pera ye. Êw endamê we xwe bi xwe bexşin tiştê ku ez dizanim. Hûn çawa vê dengeya hanê vê yekê hûn çi rêgezî hûn bi kar tînin? Çi şêwazî bi kar tînin heqwas bi sedan hunermend Nav hêzê eskerî di di nava saziya di şev û roj her roj konsert û her roj televîzyon in bi deha televîzyon û radyo çêbûn û komên we werê bi dilxweşî bê ku gavê paş bidin. We çawa ev zêhniyet çêkirî, we çawa ev exlaq çêkiriye di insana de, di hunermenda de taybet. Bi rastî pirsekî pir muhim e. Berî her tiştê ez dikarim wisa bêjim. Jiyana me bi taybet jiyana me li eger em niha em wek Rojava em dibêjin li Rojava jiyana me jiyanekî ne normal e. Jiyanekî em xwe diparêzin. Em hebûnê xwe berdewam dikin. Em rojên normal jiyan nakin. Yani demê ez dibêjim rojên normal em jiyan nakin wek çawa? Rojê dîrokî ne. Rojên dîrokî ne, rojê avakirinê ne. Nifşê tê re. Yani yani niha xortek yan jî keçek li, li welatekî din bê, li Elmanya bê, li Fransa bê, Bi hestekî wisa jiyan dike. Dibê dewletê min heye, hikûmetê min heye û welatê min heye û coxrafiyê min heye û malê min heye û ez li vir mezin bûme. Bi standartekî wisa mezin bûye. Yanê dewletê wî hatî artıq berê çi berê şerek çêbûye şerek çênebûye ev ne muhim e. Welatê wî heye. Rabûye, biçûkê rabûye, dibê welatê min heye, dewletê min heye. Yani her tiştî wî hazir e. Şer nedîtiye, tinebûn nedîtiye, birçîbûn nedîtiye, ji biçûkê çûye dibistanê hatî dîtiye ku welatê wî heye yani. Welatê wî heye. Lê em a niha em niha li Rojavayê Kurdistanê coğrafiyê me jî heye, welatê me jî heye, lê heye em di bin tehdîdên dagirkeriyê de ne, em di bin êrîşê de ne, em di bin vê hemî derfetan de jî em hebûnê xwe Di bin gefê qirkirinê de. Di bin gefê qirkirinê de wek te gotiye em şerê xwe yê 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 hebûnê em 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 dikin. Ji ber wê jî her kesê her kesê ku em bêjin di vî di vê yani di vî karî de ye di vî karî de ye dizane ku yani ev kar ne bi ne ne bi pera ne bi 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 madiyetê tê yanê. Dibê bi fedekartiyê bê, dibê ku bi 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 şev û roj kar û xebat bê vî karî bikê yanê. Yanê bi manekî ku yanê em di rojekê de sibê heya êvarê em karekî bikin, em qet û nanekî bixwin lê em zanibin ku em ê sibê berdewam bikin bi vê tenê em xwe têr jî dikin yanê. Ê niha gelek Gelek endamê me hene, gelek hunermendê me hene bi salan e yanê kar û xebat dikin ew hunermend jî ew hêvî di wan de heye yanê. Hêvî ku em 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 xwe ava dikin yanê. Em xwe ava dikin. Hê em negihîştine astekî ku yanê temam ez nabêjim yanê. Em jî dixwazin em bigihînin astekî wisa em jî êdî her tiştê me çê bibe em jî wisa Em wek dibêjin, em zanibin em serî xwe dadine ser kîjan balgiyê te dî gotinek wisa heye. Û derkevin ji dervî Rojava, belav bikin çanda xwe, exlaqê xwe, hunera xwe. Erê. Lê niha ji hemî endamê me û hunermendê me yê ku kar û xebat dikin, yanê bi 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 rengekî xwebeş wek te gotî wisa kar dikin, zêde li pey ew ê nakevin yanê. Yanê ez zêde dewlemend bim yan jî ez ji bo ez vî karî bikim ez tiştekî bistînim. Tenê rizgarkirina cografî û azadiya civakê di serê endamê we de ye. Ez werê nîqaşê serê endama dibînim. Yanî dibêj bav û kalê me wek hicetekî kurd dibe bav û kalê me ji me re nekirine. Îro xort û keçên nûgihaştî hunermend dibêjin em vê gotinê nabêjin. Dibêjin me îro bikin ma em nekin wê kî bike. Gelek vê gotinê dibêje. Dema got aciz dibe, birçî dibe, di bin ambargo de ye, di bin gefê qirkirinê de ye. Hunermend dibîne, hunermendên me dibînin vê yekê. Dema vê gotina herî dilê xwe pê xweş dike û berxwedanê di vê gotinê dike. Dibêje ma em nekin wê kî bike. Ev yek gelo ji perwerda hatiye ya ji dan û stendina tevgera çandê bandorek wê li ser van endama heye yan na? Yanê di di navendên me çandê de ji xwe perwerde tên dayîn. Yanê yanê ji bo ji bo endamên me jî bibin xwedî yanê zana bin, zanibin çi dikin, zanibin çima di nava çand û hunerê de ne, çima ser vê axê mane, çima huner dikin, çima stran dinivsînin, ji bo kê dinivsînin, ser çi dinivsînin. Yanê di navendên me de jî perwerde tên dayîn, perwerdeyên yê zanistiyê tên dayîn. Nifşê niha jî êdî yanê ketiyê wek dibêjin te dî gotinekî ew ê heye. Ne şaş bim di dîrokê de Tariq ibn Ziyad heye ne? Erê. Te dî demê li Der Îspanya. Demê êdî ew dibê dibêje behr li pêşiya we ye û dijmin li piş we ye yanê. Êdî yanê yanê Na gotinê vegerên divê behr li paş we ye ji bo kes paş dive negere. Dijmin li pêşiya we ye. Dijmin jî li pêşiya we ye. Erê dikeve welatekî xerîb. Vêca niha nifşê me yê niha li viderê jî li Rojava jî demê ez dibêm nifş ez bi hemiya dibêjim. Dayîk, bav, xort, keç, heta zarok jî yanê. Hemî kesên ku em bêjin li ser axa Rojava jiyan dikin yanê vê yekê dibînin. Eger îro em nekin sibê jî dibê sibê tune bê jî. Yanê erê wek te gotiye em na dibêjin bav û kalê me em cara dibêjin hinek yê berê nekirin ku em îro baş jiyan bikin. Lê em jî a niha jî di rewşekî wisa de ne di vê rewşê de dibe ku em niha nekin sibê dest me nekeve jî. Ji ber wê jî em dibe a niha di vê di vê demê de em her kes fehm kirî ku. Dibê çi çi cem wî heye di vê kêliyê de di vê di vê di vê demê de bidê yanê. Programê me xilas dibe. Program dema me xilas dibe. Erê. Ez gelekî kêfxweş bûm te hat programê me yê kêliyên hunerê. Bawerim temaşe guhdar jî timîn gotina min ser temaşevan e. Guhdarê me jî bawerim kêfxweş bûn wan nirxandinê te. Hinekî te neqşa birêvebirina karên hunerî yê çandî te da naskirin. Zehmetiyên we û xweşiyên we û hemû tişt te ji me re nirxand. Ji bo hatina te ji bajarê Hesekê heta bajarê Dirbêsiyê ji bo programê Kêliyên Hunerê em gelekî spasdar in. Belê em gihaştin dawiya vê xeleka xwe. Em gelekî kêfxweş bûn bi hatina te. Tu ji bajarê Hesekê hatiye heta bajarê Dirbêsiyê. Bawer im guhdar jî bi nirxandinê te kêfxweş bûn. Te hinekî neqşa birêvebirina kar û xebatên çand û hunerê te ji guhdaran re û ji me re nirxand. Gelekî kêfxweş bûm. Spasdar im ji bo hatina te. Belê guhdarê Radya Dengê gel bernameya Kêliyên Hunerê em îro bi Sîpanê Xelatê re digên dawiya vê xeleka xwe heta xelekek din ê bimînin xêr û xweşiyê lê berî ku em dawî jî bikin di taliya vê xelekê de wê diyarî stranekê ji me re û ji we re bêj. Zîndana Diyarbekir em ê bişkînin, wa girtiyan em ê derînin. Zîndana Diyarbekir em ê bişkînin, wa girtiyan em ê derînin. Wa girtiyan em ê derînin, wa hepsiyan em ê derînin. Ew bajarê Amedê, ew bajarê me, tê dagirtîne xwişk û birayê me. Ew bajarê Amedê, ew bajarê me, tê dagirtîne xwişk û birayê me. Tê dagirtîne zar û zêçên me. Tê dagirtîne zar û zêçên me. Zîndana Diyarbekir em ê bişkînin, wa girtiyan em ê derînin. Zîndana Diyarbekir em ê bişkînin, wa girtiyan em ê derînin. Wa hepsiyan em ê derînin, wa hepsiyan em ê derînin. Ew agirê bilind bûye bijî Kurdistan, bajarê Kurda hepsa faşîstan. Ew agirê bilind bûye bijî Kurdistan, Bajarê Kurda hepsa faşîstan Bajarê Kurda hepsa faşîstan Bajarê Kurda hepsa faşîstan Zindana Diyarbekir em ê bişkînin Wa girtiyan em ê derînin Zindana Diyarbekir em ê bişkînin Wa girtiyan em ê derînin, wa hepsiyan em ê derînin, wa hepsiyan em ê derînin, wa hepsiyan em ê derînin.